Peyvin terwende ji sirûda termekî sar bariya berxê helbestê gihê xemên min zer dibû keriyên wateyan diket dû wê demê destê te hevîrên helbesta min distira ji xwînê û axê min nanê evîna te dibiraşt. Vê re birçîbûnê bar dikir û bejna te bû sîber wê jî bar kir. Kef bi devê guran diket. Gihê wê li ser kavilê laş şîn dibû. Şivîna tiblê min bû li ser sîngê te. Ma ne şivîna destê min bû Li ser beden û laşê te. Bê zengil, bê şivan, bê segê parizvan. Ez wend vekir, ma ne şeveke hêvangirtî bû û çavê min dû dewrikên û çavê min dû cewrik bûn, dikirin kûzekûz, laşê te bihin dikirin. Ez dizanim wê çi bêjin li ser va hevokan. Wê bêjin xumalî ne, bêhna pîvok û kerengan jê tê, rengê bêrîvanan tê dê. Şûna diranê kuşkan di rehnê hevokan de diyar e. Bêhna zozanan jê tê. Ji xwe rast e. Li vê helbestê bero û pezkûfî ciyê xwe digirin û kerwanê kewên gozel difirê. Piştî zayîneke dijwar û xwêdaneke pir, na dînê va nayê şervêrkê holan, tenê li ser rûbaran yan keviya çiyan bi hêmenî diherikê. Wekî kanyakê. Nizanin ev peyvana lêvên xwe sor bikin yan gerafêtê girêdin. Ji rêrex û tirimbêlan dirivin. Ne mêza bazara qehpan nas dikin û ne nêvik û rehnên kundan xuya dikin. Tenê kerasekî tenik û nanê ji keva para wan e. Hinek gundewarî bejna vê helbestê dixemilîne. Bi keras û xeftan, bêhna cigara palo jê tê li ser pêçî şeva min. Boşkîn û Arser Rambo nas nakin û ji xanî û camî şerm dikin. Axaftinê rêwiyê riyên dirêj in wek bilûra li ser termê awazan binalê dengê xilxal û kembera te tê lê civanekê bi bêdengiya min re girê didê. Termê min rake. Terqîna xilxalê te tê li ser termê min. Were bira qirik. Çavê helbesta min bi nikulê xwe ne kol in, ne kola û ne şaristanî, were bi agir û pixûrê vê civanê bi rûmet bike û siya min li nav xwe û siya min li nava xwe wek kemberekê bipêçe. Careke tenê em vegerin wek xwe, tazî bin wek du daran, tenê em tazî bin wek Hewa û Adem, bê WhatsApp, bê Fîsbok, tu zava û ez bûk, tenê tu zava û ez bûk lê canê.